Şeraba Kobanê. Êdî li Ewropa Ewropî ne tenê bi komkujî û êrişa DAIŞ'ê Kobanê nas dikin, êdî wê bi şerabê jî nas bikin. Kesê ku ew şerab çêkiriye bi xwe ne ji Kobanê ye, ji Qamişlo ye. Lê ferqa Kobanê û Qamişlo çi ye? Her du jî bajarên ciwan yên Kurdistanê ne. Xwediyê wê şerabê navê wî Heval Eqîl e, bêhtirî 22 sal li Almanya dimîne. Armanca wî ne pere ne jî qezenc e, lê ew dixwaze bi rengekî din Kurdan û Kobanê bi Ewropiyan bide nasandin. Niha ew şerab li hemû Almanya û çend welatên din yên Ewropa peyda dibe, bi riya online jî digihê hemû dinyayê. Hemû cureyên şeraba Kobanê hene, şeraba sor ya spî, ya sivik, ya giran, ya wesat. Zinar Şîno da dû wê projeyê news featurek li ser şeraba Kobanê çêkir. Temaşe bikin. Rezên tirî û mêwan yên dola rûbarê Mûzil li başûrê Rojavayê Almanya. Riesling û Dornfeld e. Du cûrên bi nav û deng yên tirîne li vê devera biheşt asa bi sedan sala ye dihêne çandin û sexbêrkirin. Heval û Mesûd du birayên ji Rojavayê Kurdistanê ne. Digel Eliksê hevbeşê wan û ji bab û kal ve jiyana wan bi berhemên tirî yên evê axê dihên li sîmayên berhemê ev sal e yê mêwan dinêrin. Tiriyê Riesling û Dornfeld e yê berhemdar û naskirî li cîhanê bi piranî ji bo ava tirî, şerbetê û meyê, şeraba sor û spî dihête bikaranîn. Her du gencên Kurd û gencê Elman kargeha xwe ya dirustkirina şerabê bi me didin naskirin. 10,000 lîtr şeraba sor, spî û rozê dihête dirustkirin û yek ji brandên wan di naverasta Adara 2022 ê de bi navê Kobanê hatiye di bazarê de. Pirsek balkêş e. Her kesê ku şerabê dirust dike yan jî meyê dirust dike prosesek wî cuda heye, cudayetîk wî heye, taybetmendiyek wî heye. Ê me jî taybetmendiya me me ev mey hilbijart a yekem yan jî mebesta me yekem jê ku berhemek xwezayî bû. Ji wê dest pê kir û a duyemîn jî erda ku jê çêdibe. Me ev erd xwe hilbijart ji bo ku nêvî kevir û nêvî ax e. Yanî erd jî pir rola xwe dilîze. Dera ku çiya de ew wek jî we dît berî ana divê gelek roj tîrêjên rojê lêxe. Yanî ne du saet sê saet di rojê de. Ev jî pir giring e ji bo ji bo tirî. Çi qasî roj li tirî xe hev qasî şekir tê di xurt dibe. Ji ber wisa jî me xwest û ew erda ku tiriye me yan jî a me ya me yî Kobanê jê çêdibe nêvî ax e û nêvî ew kevir e û ew kevir. Heval şêvekî profesyonal e û li cihên navdarên Elmanya kar kiriye û li xwendina xwe li ser xwarinê û şerabê bi dumahî înaye. Pirsa hilbijartina navê Kobanê ji hevalê zêdetirî 22 sal e li Elmanya dijît, dikim. Nedixwest ez rehên xwe ji bîra bikim. Ev gelek sal ez li vir im, min jî xwest wek xelkê yan jî em bêjin birayên min ê ku li wî bajarî şer kirin û jiyana xwe ji dest dan û berxwedan kirin, Ez jî wek dibê karekî navkî wa bilind bikim. Çi pêşmerge bin û çi şervanên YPG û YPJ jî bin, min xwest em wan bîranînên wan, wan xebat û karê wan jî em bêjin bi ser xin û li dinyê yan jî li cîhanê belav bikin û bi nav û deng bikin. Li gundê Mûnsil yê karê xelkê wê yê sereke ye mêw û tirîn e. Malbata Matî Şantz heye. Mîratgirê wan û hevbeşê gencên Kurd bo me behsa deh cûrên cuda yên şerabê diket ku ew berhem diînin. Dibêjît min kêm li ser Kurdan û Kobanê dizanî. Lê projeyeke şerabê bi navê Kobanê û cidiyeta karê heval û Mesûdî bala wî kêşaye. Im Januar diesen Jahres kamen die mit dem Projekt auf mich zu. Di meha yeka îsal de bi projê xwe ve hatin cem min. Her ji destpêkê ve proje bo min gelekî balkêş bû. Ji ber ku her du gelek cidî bûn û sedî sedî li pêş projê xwe disekinîn. Ez hinekî heyrana vê çendê bûm. Ji ber gelek caran bi lezgînî behs digel mirovê tête kirin. Ka çi bikin, lê zû tête paşêxistin. Lê paşxaneya peywendîdar bê şeraba Kobanê ve bala min kişand. Ji ber ku mirov weke kesekî ji derve peywendî digel pirsa Kurdan nîne, jê bê ageh e. Kurdischen, also da hat man halt relativ wenig Verbindung dazu. Bi awayekî rêk û pêk û li gorî standardên Elmanya bi her du zimanên Kurdî û Elmanî û di siberojê de Îngilîzî jî zêde dibe. Branda Kobanê ya me cihê xwe di nav Kurdên Elmanya û Ewropa de dike. Wek Mesûdê Rihsivik ku serperiştiya bazargeriyê digel birayê xwe dike, dibêjit. Ji destpêka roja yekem hîjdeh heyva sisiya ta îro rojane pir xelk dinivîsin, nameyan dişînin, e-mailan dişînin yan telefon dikin, lêpirsînê dikin li ser berhem. Ew jî pir kêfxweş dibin bi berhema kurdî. Zêdetir zêdetirî wan kesan yên kiryar yan kesên ku bala wa tê kişandin di nava Almanyayê de ne, di asta yekem de kurd û elman, di asta duwem de li Ewropayê bi giştî wekû nimûne Swêd, piştî Elmanyayê Swêdê tê, bala kesan pir li wir dikişîne, li Ferensayê her wiha li Holendayê. Di asta siyem de welatên dûr mîna Kanada û Amerîkayê lê ta anha em nikarin bigihînin Kurdistanê ji ber pirsgirêkên şandin û şêweyên şandinê. Ji Mesûdê tenê şeş sal e li Elmanya dijît dipirsim çima nikarin Ev ê meyê bigihînin Kurdistanê. Ji ber ev pirsgirêkê şandinê ne. Yanî ême ji xwe daxwaza me di asta yekem de şand em bişînin Kurdistanê û Rojava bi taybetî Başûr dûra tê Bakur û eger rojeke ji roja çêbû Rojhilat eger derfet çêbû lê her kes dizane çi qêsî rewşa Rojhilat awarte ye. Yanî xwesteka me heye û em li ser wê yekê bi cidî kar dikin û berdewam dipirsin ku riyê şandinên hebin. Di nav gencên Kurdên diyasporayê de dirustkirina proje û brandan bi navên Kurdî her çend berhemê sereke ji Kurdistanê jî nebe, bûye diyarde û asûyên piraniya proje û brandên wan bi kêmatî li Ewropa geş in. Zinaşîn û Rûdaw, Elmanya.